Cejna Rojiyên Êzî ku êke ji her cejnên giring û pîroz li cem tevaya Êzidiyan û salane piştî ku Êzidî sê rojan bi rojî dibin, roja çarê dê bite cejn. Îsal jî bi piştdariya tevaya xelkê şêxan bi hemû pêkhatên xwe ev cejne li Êzidiyan pîroz kirin. Babe Şêx Babê Ruhiyê Êzidiyan bi vê helkeftê wisa bo kanalê Badînan Sat axaft. Rebbil Alemîn em keta xêr û hûn bi xêr hatin ser çava eva îda xêrê bit û xoşiyê bit. Xwedê xêrekê berdite vî erdê Xwedê û Rebbil Alemîn rehmekê berdite vî erdê Xwedê. Bi erdê Xwedê mikewinatê wan şe'bê Îraqê hemû û bi Kurd ve, bi Ereb ve, bi biratî ve, wekî berê bi zivirînte ve û ez îda hemû Êzidiya pîroz dikim. Ji layekî dî ve heval Herêm Kemal Axa endamê serkirdatî û berpirsê Melbendê Çarê Badiyan Yeketî Niştîmanî Kurdistan Di gel şandekî seredana mala Mîr Farûq Beg kirin û dîsan mala Babê Şêx Babê Ruhiyê Êzidiyan û pîrozbahiyên serkirdatiya Yeketî Niştîmanî Kurdistan û hevalên Yeketî gihandine tevaya Êzidiyan. Bi boney cejnî rojiyan emro ke rojî cejne kotayî sê rojî rojî em cejne ye. Pîrozbahî bi navê Mektebî Siyasî û Encûmenî Serkirdayetî Yekêtî Niştimanî Kurdistan û hevalanman li deverî Duhok, Mûsil, herdû malband û hemû kadîrekanî Yekêtî Niştimanî Kurdistan pîrozbahî li malbatê mîr û Encûmenî Rûhanî Baba Şêx dekeyn. Hîwadarî em cejna bibê temayê aştî, awedanî, pêkewjiyan, lêburdeyî. Em cejna bibê tecejnî tewaw rizgarkirdinî hemû کێشە لەسەرەکان و بەتایبەتی ئەو ناوچانەی کە ئێستا لە سنووری شەنگال هێشتا ماون لە شەڕی چەتەکانی داعش زەرەر و زیانێکی ئێجگار گەورەیان پێکەتووە، ئێستاش لەگەدا بێ بەشێکی زۆری لە خوشکانمان لە کچەکانمان لە دەست چەتەکانی داعش ماون، ببێتە ڕۆژی ڕزگارکردنی ئەوانیش و تەواوی ئەم ناوچەیە و زەمانەتێکی باشتر و بتوانین لەم ناوچانەی کە بۆتە کە جنۆساید کران و ئایندەیەکی باشتر و دواڕۆژی باشتر بۆیان دابین بکرێ و ئەمەش چ لە حکوومەتی هەرێمی کوردستان و لە چ لە رێگای نوێنەرەکان لە بەغدا بتوانین ئایندەیەکی باشتر لە هەموو ڕوویەکەوە و چ لە کۆمەڵگەی نێودەوڵەتیش بتوانین بە تەواوەتی بە جنۆساید بناسێندرێ. Êzidiyan jî ji bilî pîrozbahiyên xwe arasteyî kes û karên xwe kirîn, hêvî û omêdên wan jî ew bû ku ew keç û jin û zarokên di nav destên DAIŞ de bihêne rizgarkirin. Qeza Şêxan qezayeke taybet bi ya xwe heye. Taban qeza Şêxan Kurd û Aşûrê lê, birayet Êzdiyê lê, Bisilmanê lê. Eydêt wan her eydêt me ne yêt me jî yêt wan. Em vê minasiba eydê em cejna Êzidiya hemiya pîroz dikin her çar parçêt Kurdistanê. Eva eyda rojiya ye, rojêt Êzdî ye, sê roja digirin û roja çarê eyd e û Xwediyê bikete xêr an Kîşk û xwişk û dayikên me hemû ji destê îda eş derkevin sax û silametî bêne mal. Îda me dê gelek xweş bit. Îda xir Êzdiya ez pîroz dikim yê li Iraqê û ji dervê ê welatî û taybet yê di xelkê Şingarê. Înşallah xelkê Şingarê saleke dî li Şingarê bikene îd. Ez îda eva îda me rojiya ye, sê roja me rojî girtin. Îro roja îdê ye. Ez îda Dayik û bavê xwe û aîla xwe pîrozî dikim. Îda aîla xwe û mirovê xwe û kesê xwe xwe ra li xaric ez pîrozî dikim. Îda hemû êzidiya ez pîrozî dikim. Bitir ji sê salan e cejn û helkeftên ayîn Êzidiyan û bi taybet jî piştî karesata Şingalê bi biryareke civata rûhaniya Êzidiyan hatine sekinandin. Îro jî bi helkefta cejna rojiyên Êzî. Devera Şêxan jî bi hemû pêkhatên xwe beşdarî di vê cejnê de kirin ji Êzidî û Misilman û Mesîhiyan û lewra ev devere jî dihête nasînê bi devera pêkve jiyanê. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Saet, Qeza Şêxan.